Her demê em giringiyê didin kesên serkeftî, wan tînin ser ekranê, behsa serkeftinên xwe dikin ji me re di hemû warê jiyanê de. Yanî ji xwendinê de bigirin, ji business karsaziyê de bigirin, ji werzişê de bigirin, spor e, karûbarên civakî ye, hemû tiştê ku hûn tê de bi ser kevin, hûn ê werin ser ekranê Rûdawê. Her dem behsa vê yekê jî em dikin. Em ê îro behsa ciwanekî bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bikin. Ew jî Elî Şêr e. Elî boksêrekî gelekî jêhatî ye. Li ser asta Sûrî yekemîn derket, bû şampiyon. Elî di şampiyona Sûriyê de ya boksan de giraniya boksên yan jî boksêrên giraniya wan 80 kîlogram de ku li Şamê bi rê ve çû, dikaribû di lîstika dawiyê de li hemberî boksêrê ji Laziqiyê Hemze Hemûd bi ser keve û li ser asta hemû Sûriyê bibe şampiyon. Ew îsal xwendevanê bekalorya ye û di xwendina xwe de jî dîsa serkeftî bû. Ji 240 elematan 233.4 anî. Elîşêr xelkê taxa El Hecer, Til Hecer ya Hesekê ye û ji zarokîtiya xwe de jî boksing dike. Wî di sala 2022 de jî madalya bronz li ser asta Asya bi dest xistibû. Elî Şêr ji Hesekê mîvanê min e, boksêrê şampiyon. Elî tu bi xêr hatî, Elî Şêr dibêjim weke navê xwe tu şêr derketî. Îro em behsa te dikin. Mamoste. Ser çava gelek spas ji te re û ji qenata Rûdaw ser vê liqayê. Pîroz be. Elî tu tu dikarî ji min re te kengî dest pê kirî? Te ji zaroktiya xwe de dest bi boksê boks avêtinê kiriye yan? Ji 2016 em dest pê kir. Ew jî bavê min bir nadiyek li Hesekê, li Hecer. Bavê te jî boksêr e? Na, bavê min wî bir vê lebê yanî. Aha, bavê te tu birî ku tu boksêr derkevî. Baş e. Çend çend lîstikin tu beşdar dibî? Ez destpêkê 2019 ez çûm Butûlê min medalya bronz ser mistewa Sûriye anî, Merkeza Siya. Û hêdî hêdî min elhamdulillah sê derba merkeza ewil anî ser mistewa Sûrî. Cara suye, cara sêyem e tu bi ser dikevî. Ha. Hedefa Ez çûm Butûla Asya li Urdun medalya bronz anî. Te ji Urdun bronz bi xwe re anî Hesekê. Armanca te çi ye Elî? Armanca te çi ye? Yanî di pêşerojê de dixwazî bigihî ku derê? Ez bim beteleke olimpî. Tula alemî olimpî. Aha. Tê li ser navî Sûriyê beşdarî olimpiyatan bibî? Heqê te heye? Eger eger çê bibe ser navê Sûriyê. Aha. Baş e. Elî tu birîndar bûye di vê lîstikê de tu caran? Wala ne gelek yanî îsabatê xefîf in wilo meselen hinek xwîn ji dev şoz wilo. Zehmetiya boksing çi ye? Zehmetiya vê lîstikê çi ye bîtir? Gelek îhtîmam li vê dikê tine. Meselen em dirin Şamê ji bo muwaselat kêm in, bi zorên xwe debirînin. Wilo zehmet hebkî. Li wir kî piştgiriya we dike li Hesekê? Wala muderribe hene, muderribê min Subhî Hesûn saetayê gelekî xweş bi û Îmad jî heye em esisandî ji biçûkanî de. Û Kaptên Hisên jî viya gelkî mirteebî ye. Spasiya wan gelekî dikim. Evana gelkî mirteebî ne û ez îmamê jî vê lebê dikim. Kêfa min gelkî jêr tê. Çend boksêr li wir hene li Hesekê? Wala li Hesekê gelek hebûn bes exlebê wan safirîn. Ez tenê wan. Gelekî spas. Û ê biçûk hene, zarok in. Zarok hene. Gelekî kêfxweş bûm û her demê serkeftî bî û te di olimpiyatan de jî dîsa weke şampiyon bibînim. Boksêrê Kurd, şampiyonê Sûriyê Elî Şêr Amanc ji Hesekê mîvanê. Gelek spas. Sax bî. Gelek spas mamoste. Ednan Xoce Kurdekî ji Efrînê ye, bêhtirî 50 sal in karê xwaringehan dike. Li Efrîn û li Helebê restorantên wî hebûn. Lê piştî şer koçberî Hewlêrê bû. Li vê derê jî karê xwe berdewam dike. Restoranta wî navê wê Xoce Efrîn e, li Hewlêrê ye. Navekî wê yê baş heye. Xelk ji xwarina wî razî ye. Xwarina wî hem xweş e, hem paqij e, hem jî erzan e. Bi vê telefona xwe dîsa ez dibêjim min aslayfek amade kiriye. Min li vir hem tomar kiriye hem jî montaja wê li ser vê telefonê çê kiriye. Kesên ku dixwazin bi me re bibin alîkar ji berê vê yekê van tiştana car car dikim ji bo ku bibe nimûne hûn bizanibin çawa mirov dikare bi telefonê programan ji bo televîzyonê çê bike. Li vê metamê 17 kes kar dikin, tê de delivery jî hene. Xwardina me hemû miletê me Rojava û ê Ereb tê de hene û xelkê Hewlêrê tê de heye. Yanî xelkê Hewlêrê ji xwardina me pir hez kirî. Hemdulillah ji Xwedê re erê xwardinek pir hez kirin xelkê Hewlêrê. Evo fûl e bi kurmancî dibên baqil ne. Ez ê şer bi sere bikim mamoste. Xwardinê fûla ê pir sibê ye. Ez ê çû. Û tê de tihînê heye. Hinek most dikeve bi tihînê re. Û piştî wê sîr dikevinê û sutî tûj em dikinê manê xweş bê sergê dik kemûn e. Evo tekmîye dibê mihemara dere. Piştî wê zeyt e.